Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. تماشاوانی هیجا وەکو گوند زانین دەرین ها بدومە ها ربیعە کەتبوو دەستی یەکینەین پارستناگەل یەپەگێ و پشتە دەوری پێشمەرگەین پێدەکێ هاتکردن لێبەلێ ئیرۆ وەکو گوند زانین پێشمەرگەین پێدەکێ خۆش ربیعە کشاندنە نها یەکینەین پارستناگەل یەپەگێ و پێشمەرگەین یەنێکێ بە هەڤرە پارستنە ربیعە دکن تەماشاوانین هیجا. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text. تەماشاوانین هێژەوەکە گۆهند دەزانین بەرین هەبدمەها رابیعە کەتبوو دەستە یەکینەین پەرستناگەلیە پێگێ پشتری دەوری پێشمەرگەین پێدەکە هاتکردن. لێ هون دەزانن ئەvê du roja pêşmergeyên PDK xwe ji bajarê Rabîa kişandine li ser vê yekê jî şer û pevçûn derketiye û nihakê jî yekînên parastinagel YPG û pêşmergeyên YNK bajarê Rabîa diparêzin ji komên çete yên Daişê. Lêbelê ji ber tirsa komên çete yên Daişê gelek koçber çêdibin bi hezaran wesayît tije nihakê ji Rabîa koçber dibin. كايك دقة مرحبا جوارة مرحبا أنا بخير ناصر خلف من خلكي شنغالينا بله خلكي شنغالي كارك بحثا شنغالي بكن شو بيا الشنغالي؟ خود شنغالي داعش وجوي دريفا هات سيبا وتلع زيروها مو برن بلين هاكي قالك كاس من كوشبرد بن وابري خدا كو خود ميتشنا شمال دهوكي وان بلي بس ازور مجمع موجي ماما مرحبا من خلكي كدرينا اي شنغالي كدري خانه سوري خانه سوري بله ماما ساعت چند دادش کتا خانه سوري خودی ماش دور ساعت ده هذا ماشین بری ده هذا ماشین برد ماما پیشمرگه بون ور بپارید پیشمرگه جید هاتن او جید هات قلمات هاتن او جي رافيان قلم قلماتين يعني ونحمى بهبره دريفن وشنغالي هشت خودی پامیچلوگن مجبور بلين هاون چند کسين عائلة پیش مهینه هناك پاش مهینه کس نمال شنگالين خودی هناك مانت بي سيارة وهناك مانو هناك نما هناك نهاتن هناك سيبايل نيوان دمانو يعني تكس نما پیشمرگه جي چويا هناك ماينه پیش ماتين هناك بي ماينه بري ماينه تمام باش تمام مرحبا يا دي خلكي كنا خلكي شنغال شنغال كدرة شنغالي ايه دقوري ايه بكوري هاكي بري خددن كو همش كردستاني كدرة كردستان ولا دهوك بي زاخو بي اربيل بي سليماني بي هما كاكي وش ما شنغال بردا والله شنغال قش حاغنا داد كيسون وش ما بردا مجبر کوشتنێ بەردەیا بە مەجبەر یەک تشتێکی بۆمە ناکا یەک تشتێکی بۆمە ناکا کوردستان هاتە بامە پێشمەرگا تەرکامەدا تشتێکی بۆمە ناکن مامە چیکن اور بيادي مرحبا شوارع یک دقیقه مرحبا. Temaşevanên hêja. Hûn ê Rebîa ne. Temaşevanên hêja ne tenê gelê Şengalê direvê. Pêşmergeyên PDK'ê jî Şengalê vala dikin û direvin berê xwe didin Dihokê. Nihakê komên çete DAIŞ'ê dikevin Şengalê de û bi hezaran wesayît, bi hezaran gelê me yê Kurd ji Şengalê koçber dibe. Ka yek teqe mamo, yek teqe. Merheba. Mamo wir xelkê ku ne? Em xelkê Şingalê. Ê ku dirê de mamo? Neheya Neheya Sinûnê. Neheya Sinûnê ne. Belê niha kin çima wî ji wir reviya? Xwedê DAIŞ hata ma vêca em derketin. Ê we çima parastina xwe nakin û çima li ber xwe nadin? Parastin me xelas kir etat xelas û. Belê niha kê pêşmerge we naparêzin li wir? Xwedê belê hemaya me pêşmerge li şûn me ve gelek a. Ê niha kê win ê ma pêşmerge jî reviya. Pêşmerge hemû revîn. Ha te got çi? Çi bû? Pêşmerge hemû revîn ne silah bû ne tiştek bû. Edat nebû. Silah nedan we? Silah. Ne wala kako silahê dayne me dizan çi silah dane ma? Silahê dayne me got me xwe binivêsin. Piştî ka me xwe nivêsî got nema got got werin got em ê silahê xwe bînin û etatê xwe bînin û got piştî ka etatê xwe anî we şer xilas kir got herin bija silahê me nînin ne etatê me heye ne tiştekî me heye em ê çawa şerê wan kin. Xwedê kes neçe şerê wan bike. Hem yê bi hawinên, yê bi mitfaên, yê bi doşkê 14 û nîvên hemî tiştê wan e ma. Belê. Temaşevanên hêja merheba ji we re. Temaşevanên hêja bi sedhezaran em dikarin bêjin bi hezaran nihakê. Temaşevanên hêja ka gon dibînin em li Rabîa ne. Pêşmergeyên PDK ew jî direvin ji ber vê yekê jî ji ber ku ev gel jî bê parastin dimêne nihakê vî gelî jî berê xwe dayiye aliyê dî. Hemî nihakê ji ber ku sîlahê wan tune ne gazinên gel hene ew jî direvin ew jî nihakê berê xwe didin bajarên dîn Şengalê vala dikin. Lê Rabîa me got niha ke Yekîneyên Parastina Gel YPG di Rabîa de ye û li dijî komên çete li gel pêşmergeyên YNK li dijî komên çete di nava şerekî dijwar de ne. Husên we. Merheba mamo. Hoş ser çava. Xelkê ku nê Şengalê ku dirê mamo? Ê Sinûnê Xana Sorê. Ê Xana Sorê ne. Ê mamo hûn çima derdikevin? Xwedê Daeş hat. Niha saet çenda Daeş hate wir? Niha Daeş niha kê di wir de ye di Xana Sorê. Te Şingal Sitî Zeyneb ew Sitî Zeyneb û hemû feceran di Şingal de. Her noj me re xabe kirin got Sitî Zeyneb û ew. Çima we li ber xwe neda mamo? Xwedî me li ber xwe da bîte heval wela silaheke me nebû. Ê beg niha kê hîna neketine Daeş hîna neketiye wir de hûn çima direvin? Ê ba bi xwedê me divê bikevnê tê bi xwedê ke hatana em nedirevî. Heke qewet me haba silah me haba em nedirevî. Temaşevanê hêja weke gondvînên hake erebeyeke dî wesayîtiyeke dî tije pêşmergeyên KDP ji Şengalê direvin berê xwe didin Dihokê. Wan çi ku ku? Wan diçine ku de? Ku de ku de ew çima direvin? Temaşevanên hêja ne tenê gel. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away Cause every time I wake up I feel like it's Monday Something's going wrong with all the chemicals up in my brain All of a sudden I don't look at anything the same way Gotta. Build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't. Şivanên hêja weke gon dibînin Yekînên Parastina Gel YPG û Asayîşa Rojavayê Kurdistanê di bajarê Rabîa de wê parastina vî bajarî bike li dijî komên çete yên DAIŞ'ê. نازانم نازانم والله نازانم ورنا وزع ورنا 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 كون نابن كون نابن بلا بن هم هذيك والله مسافة مسافة تك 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 كابرة Temaşevanên hêja li Rabîa me got Yekîneyên Parastina Gel YPG li gel pêşmergeyên YNK nihakê bajarê Rabîa diparêzin lê komên çete yên DAIŞ'ê bi sîlahên giran êriş dikin temaşevanên hêja nihakê li gel hevdu ev herdu hêz hewl didin ku bajarê Rabîa ji komên çete yên DAIŞ'ê biparêzin. بەڵێ سیپانە هیچ زانیاریەک لەسەر بوونی هێزەکانی هەپەگە لە. مسافات دور يك يك Xwe bike, xwe nimiska. Xwe nimiska. اوقات جدية عقيد برج با من نلقى. Temaşevanên hêja li Rabîa şer û pevçûnek dijwar rû daye. Komên çeteyên DAIŞ'ê bi sîlahên giran êrişê bajarê Rabîa dikin. Parastina vir me got piştî ku pêşmergeyên PDK bajarê Rabîa berdan, Şengalê berdan, ji Şengalê reviyan berê xwe dan Zaxoyê. Komên çete ketin hinek cihan de. Lê niha kê Yekîneyên Parastina Gel, YPG, bi hewara pêşmergeyên YNK'ê re hat û li gel hev mil bi mil di di çeperan de li dijî komên çete şer dikin. Em ê niha kê bi fermandarekî pêşmergeyên YNK'ê re em ê sohbetekê bikin. Belê em bêjin merheba destpêkê de. Merheba serçavê min. Navê we û sifatê we? Emîd Ebdulqadir Muhammed Elî fermandeyê Fewcî Çar Lîwayê Heştî Piyade. Belê em jî kêfxweş bûn. Niha kê hûn li gel Yekîneyên Parastina Gel YPG mil bi mil bajarê Rabîa diparêzin. Ha jî şer û pevçûn heye. Hûn çi dibêjin ji bo parastina hemû herêmên Kurdistan çi Rojava çi Başûr, çi Şengal çi Kerkûk? Daimen dijminanî Kurd ew kateyê Kurdiyan bi lawaz zaniye ke hêzەکانی پێشمەرگە هێزەکانی پاراستنی نیشتیمانی کوردستان پارچە پارچەنە و هەر یەکەو لە ژێر قیادەشکدایە. خۆزگە شتێک دروست دەبوو کە پێشمەرگە هێزێکی پێشمەرگەی سەرتاسەری هەموو کوردستان دروست بایە بیتوانی بایە دیفاع لە هەموو خاکی کوردستان بکرابایە لە ڕۆژئاوا لە باشوور لە باکوور لە هەموو پارچەکان وەکو یەک دیفاعی بکردبایە هێزێکی یەک پارچەیی هەبوایە ئەو کاتانەی کە هێزی پێشمەرگە ئێستاکە کە شان بە شانی یەکتر هێزەکانی یەکینەی پاراستنی گەل و هێزەکانی پێشمەرگەی کوردستان بەیەکەوە لە سەنگەردانە داعش ئەوە چەند ڕۆژە دەیەوێ بێ لە سەنگەرەکانی ئێمە بدات جورئەت ناکا چونکی دەزانی لێرە لەو سەنگەرانەی ئێرە کورد بە یەکگرتوویی لێیان دەدا کاتێک کە بە یەکگرتوویش لێیان دەدا زەرەری گەورەیان لێ دەدا لۆیە ناوێرن ئەو تەعەمولی ئەو زەرەرە بکەن. بەلێ هاکێ em li Rabîa bûn û hema gelek koçber bi hezaran erebe berê xwe didan Zaxoyê ji Şengalê. Di nav wan de pêşmergeyên PDK'ê jî hebûn, gotin em diçin Zaxo. Ji me Şengal berda diket destê DAIŞ. Şengal xwe çend çend gundek li dewrûberî Şengal yanî kete ber destê DAIŞ. Belam manewiyatê xelkî mentiqeyê Şengal çunkî Êzîdî ne, li ber wê Êzîdî ne taybetmendî xwe heye. Êzîdiyekan zor li DAIŞ ditirsin çunkî dizanin li ber wê dizanin ewan هەر کاتێک بکەونە بەردەستی داعش قەتلی جەماعی دەکرێن ئیبادەی جەماعی دەکرێن جینۆساید دەکرێن. گەلەکی سپاس دکەن. بەلێ ئەبوون ناوێ وە بخێر؟ ڕێبوار. ڕێبوار ون خەلکی کون؟ خەڵکی ڕانیەم خەڵکی سلێمانی ڕانیە. خەلکی سلێمانیە و نهاکێ لە ڤرانجی هون لە دژی کۆمین چەتە داعش شەر دکەن. بالتاکید ئێمە هەموو هەموو گەلی کورد لەسەر هەموو گەلی کورد واجبە کە دیفاع لە برین خاک و نیشتیمانی خۆمان بکەین بەڵام ئەوەی کە ئەمن ئەوڕۆ دڵم پێی خۆشە بەڕاستی یەکینەکانی پاراستنی گەل ئیسپاتیان کرد کەوا کوردن و کوردستانین و هەموو شوێنێکی هەموو بقعەک لە کوردستانی گەورە برین خاک و نیشتیمانی ئەوانە. گەلەک سپاس دکەن وەکی دی هون خەلکی کونێ؟ خەلکی ڕانیە دەگەر عەقیدی داینە بەرێ. چ قەس دەمە ون لڤرن؟ چەند ڕۆژ چێبوون لە ڕەبیعانە؟ وەڵا ئەوڕۆ تەقریبەن دە 12 ڕۆژە لە مەنتیقەی ڕەبیعینە. سپاس دکەن هون خەلکی کونە؟ خەلکی دێرکێنە. هون ئێ دێرکێنە یەکینێن پاراستنا گەل یەپەگە؟ ڕاستە یەکینێ پاراستنا گەل یەپەگە. خو بتەوینن بەلێ. چ قەس دەمە تد ناڤا یەپەگە دی؟ ئەڤ بوو دو ساڵ. دو سال و چ قەست ڕەبیعەی؟ ئەڤ سێ ڕۆژ ئەم هاتنە ڕەبیعە. هون و پێشمەرگەین مل بە مل li dijî komên çete hûn şer dikin. Ev cara yekemîn e ne? Cara yekemîn e rast. Belê tu çi dibêjî? Wela dibêjim ki tiştekî gelekî baş e welê kurd û kurd bi hev re şer bikin. Yanî weke di hêza hêzê me hemî bine yek. Yanî ku dinya hemî jî dijî me derkeve ê vale vale ew ê wa derkevin. Dibêjin hêza me heye êdî em mil bi mil in. Belê wekî dî kî. هەپەکە مل بە ملە دەگەر هێزی پێشمەرگەی کوردستان ئێستا وێکڕا لە سەنگەرەکانین لە بەرگری کردن. ناوێ تە؟ دەخیل. دەخیل تە کوی؟ وەڵا خەلکێ شنگال برا. خەلکێ شنگالێ؟ بەلێ خەلکێ شنگال. ئێزیدی؟ بەلێ ئێزدیمە. بەلێ تو ئامادەیش بۆ پاراستنا هەر جهێ؟ برا ئەز ئامادەمە هەتانێکی دلۆپەکە خوینێمە هەیە ئەز ئامادەمە بۆ کوردستانێ بۆ ئاخا خۆ. بەلێ گەلەک سپاس دکم هێدی هێدی تەهلوکە دبێ ناوێ تە؟ ناوێ تە فراس. فراس تە کوی؟ ئەز عەرەبێ عەرەب. تو عەرەبێ؟ عەرەبێ کو دێ؟ سوری. عەرەبێ سوری؟ عەرعور؟ Tu jî ne erebî tu jî. Eror eror erebî. Hûn YPG ne? Yekîneyên Parastina Gel? YPG? Erê. Ho be ne ez wî fam dikim ne ev jî. Ka tercüme tercüme. Tamam. Ha. Ka bêje navê wî û ji ku ye, ji kîjan herêmê ye û kengî di nav YPG de ye? شو اسمك من اي منطقه من انت صار انا اسمي فراس من جرزيرو صار لي اربع شهور منظم. Ji Girzî me çar mehî ye tevlî bû. Tu jî bi xêr hatî. Li gel Kurdan li komîn li dijî komên çete şer dikî. Ehla ve sehla fîkî. Temaşevanên hêja ne tenê Yekîneyên Parastina Gel, YPG, û Pêşmergeyên YNK di heman demê de di nava Yekîneyên Parastina Gel, YPG, de her cûre weke Ereb jî nihakê li dijî komên çete yên DAIŞ'ê bajarê Rabîa diparêzin. Temaşevanên hêja me got em hîna li Rabîa di nava hêzên Yekîneyên Parastina Gel, YPG, û hêzên Pêşmerge ne ku parastina bajarê Rabîa li dijî komên çete yên DAIŞ'ê dikin. Hevalê me Polat Can berdevkê Yekîneyên Parastina Gel, YPG, destpêkê de em dibêjin yanî bi rastî jî her ku diçê tehlûke mezintir dibe û tevlîhevî û kaos jî zêdetir dibe. Sedemên vê çi ne û hewldanên we wê çi bin? Belê, em wekû Yekîneyên Parastina Gel ev zêdetir du sal nîv e em şer li hemberî va komên çete dikine. Me gelek tecrûbeyê şer li hemberî komên çete girtî û mixabin di va du sal nîvan de her me bang dikir li hemû hêzên cîhanê, li hêzên herêmî, li hêzê kurdî ka ev şer ne tenê şerê YPG'ê ye li hemberî DAIŞ'ê, ev şerê kurdan e, şerê hemû herêmê ye, hemû mirovên demokrat li dinyayê li hemberî komekî çeteyî ka qet ti mafê mirovan, ti însanetiyê nas nake. Lê mixabin kesekî ne alîkarî me re kir û qet qîmet neda vî şerê me. Heta ka Mûsil ket. Dema ka Mûsil ket nû dinya pê hisiya ka ew şerê YPG dikir şerekî gelekî mezin bû, ew serkeftinê ka YPG dikir serkeftinekî gelekî mezin bû. Di demên dawê de komên çete rast e eva hema çawa Mûsil ket şer li hemberî Celewlayê û Kerkûkê û Xaniqînê we derdoran kirin. Lê li aliyê mentiqê Behedînan zêde şer nebû. Eva fetraka şer dikin li Zumer, Li Mentiqî Kesk, li Rebîa, li Sinûn, li Şengalê şer dikine. Me wekû YPG berê me gelek caran dabû xuya me xuya daxuyanî dabû em hêzekî netewî ne, hêzekî qewmî kurdî ne. Rast e em hemû miletan diparêzin lê em hêzekî kurdistanî ne. Kê derê pêwîst bike em ê li wê derê tekoşînê bikin, şer bikin, berxwedanê bikin. Me du civînek çêkir, me di wê civînê de biryar da ku em mudaxele bikin. Ji ber me mêze kir gelek birayên me pêşmerge şehîd dibine, şerê gelek mezin dibe û tecrûbeyên wan a şerê li hemberî DAIŞ'ê nîne. Ji bona wê jî me civîn çêkir, me birayê xwe pêşmerge re jî me tensîq kir û em derbas bûn. Me hejmarekî quwetê xwe derbas kir Rebîa, Sinûnê, li Sihêla, li Eliyok, li alî Maseka, li alî Mehmûdiyê me quwetê xwe derbas kir. Do çend şer derketin, taybetî xwestin êrişî Rebîa bikin lê nikanbû bi ser biketine. Çima? Ji ber ku li Rebîa YPG heye, ji ber ku li Rebîa pêşmerge hene. Cihê ku yeketî çêbûbe, cihê ku hemû quwet hatibe gel hev di wê demê serkeftin dibe ya Kurdan. Ji xwe DAIŞ tirsekî wî her tim ji YPG'ê heye. Cihê ku dizane ku YPG lê heye nikane êriş bike. Ji bo parastina. Ez dixwazim bêjim bêjim Pola çend niha ke em li Rabîa li cihê ku erebe ji Şengalê dihatin bi hezaran bi hezaran gelê me yê Êzîdî direvê û bi wer re pêşmerge direvin yanî me bi xwe kişandin em ji pêşker ji pêşmerga pirsî me got çima hûn Şengalê naparêzin got em berê xwe didin Zaxo DAIŞ ketiye DAIŞ ketiye Şengalê de hûn ji bo vê yekê çi dibêjin hûn ê biçin bi rastî niha kî biçin Şengalê û neparêzin wê çi bibe? Yanî me quwetê xwe rê kir. Niha ji berî bi saetekî jî du saetan jî me gelek quwetê xwe rê kir. Me do jî rê kiribû. Lê mixabin yanî em dizanin Rêber Abdullah Ocalan gelek caran gotibû Şengal muhim e biparêzin. Lazim e hêzekî muşterek çêbibe. Him ji bo Kerkûkê him ji bo Şengalê. Yanî Şengal ne tenê mişkila pêşmergan, ne tenê mişkila Başûrê Kurdistanê. Şengal mişkilakî me yê qewmî ye, mişkila Kurdistanê giştî ye. Lazim e hêzek kom biba, hêzekî kurdî qewmî çêbiba. Kaniba Şengal biparêzta. Lê nakokiyên di navbera partiyan de, navbera parçan de ev yeka nehişt. Îro eger ka Şengal ketibe eva. Ji bo tu kurdî nabe serbilindî, nabe şanaziyak. Mixabin îzin ji me re nehate dayîn ku em heta na têkete nav me li vê derê xwe bihîz bikin. Ji ber quweta me heye û tecrûbeyê me hene. Şengal jî her wiha. Şengal em nû ketine kî. Ema ku ji demê kevin de em têketane me kanibûn tecrûbeyê xwe bide birayê xwe pêşmerge. Belavkirinê quwetê xendeq çêkirin, me kanibû li ber wana bielima de ji bona ku me hevdire parastin bikira. Ê wextê ka bajarek ciyek dikefê şerê psîkolojî tê kirin. Her kes telefonê hevdi dike em ketin û em mirin û ser serê me jê kirin ê dinê jî dirivin. Eva ji bona eskerekî eybekî herî mezin e. Eskerî ka sonda parastina Kurdistanê û gelê Kurd xaribe riva wî yanî bîarekî herî mezin e. Em wekû YPG û birayê me pêşmerge li vê derê heta nuqta dawiyê heta deqa dawî jî em ê ber xwe bidin û em qet nahêlin ka DAIŞ were axa Kurdistanê gemarî bike û têkefe bajarên me, têkefe mintiqê me. Mixabin wekû Şingal lazim e ji zû de va mesele bate çareserkirin. Em wekû YPG em misteed in û em derbas jî bûne me Şengalê biparêzine li qasî derfetên xwe. Lê alîkarî gerek dike. Em gelek spas dikin ji bo we. Em jî spas dikin û em xêr hatin xendeqên pêşiyên şer. Belê. Gelek spas dikin temaşevanên hêja û bi taybetî hemû gelê me yî li Herêma Kurdistan. Û gelê me yê li Rojavayê Kurdistanê YPG Yekîneyên Parastina Gel.